Ev dem û hemû demên we xweş bin guhdarên hêja. Ji kantona Şehba bi xelekek nû ji bernameya Ji Şehba em bi we re ne. Em ê di xeleka xwe ya îro de behsa Navenda Lêkolînê ya girêdayî Desteya Ciwan û Werzîşê li kantona Efrîn û Şehba bikin. Pêwîstiya vê vekirina vê navendê çi ye, her wiha xebat û projeyên ku di wê navendê de tên meşandin çi ne? Guhdarên hêja ev mijar wê bibe mijara xeleka me ya vê heftiyê. Em ê vê mijarê li gel mîvanê xwe nîqaş bikin. Mîvanê xeleka me ya îro berdevka berdevka Navenda Lêkolînê heval Rîm Dade tu bi xêr hatî. Spas, nav xêrê de bin. Belê sax bê. Belê heval Rîm ji xwe yanî li kantona Efrîn û Şehba ev demeke xebata navenda lêkolînê tê meşandin ya taybetî girêdayî desteya ciwan werzîşê ye. Yanî bi taybetî em dixwazin hûn behsa vê navendê bikin we kengî ev navend vekir û taybetî çima pêwîstiya vekirina vê navendê heye? Belê, spas ji bo beşdarbûna me jî û her kesê ku li me guhdar dike, dema we xweş be. Yanî ev navenda me yê lêkolînan ne zû de hatiye vekirin. Di heyva Gulanê de hat vekirin. Çend heyv bûne. Bi taybet armancê me ji vekirina vê navendê yanî bi rastî Him ji bo pêşerojê him jî ji bo roja ku îro em tê de jiyan dikin, yanî li gorî analîzkirina rewşa ciwanan di Şehbayê de bi taybet yan jî ciwanên Efrînî ku koçberê Şehba bûne hewcedar bî ku navendek bi vî awayî were vekirin û him jî wekî yanî wekî ku tê xuyakirin di nava xebatên xebatê ciwana giştî de wekî karekî nû yan jî xebatekî nû ye di berê de ev karekî bi vî şeklî yan jî navendek bi vî şeklî nehatibû vekirin. Ji ber vê jî di di Şehbayê de me vekir û di heman demê de jî armancê me jî ku em karibin wekî wekî bingehekê an jî bikin wekî çavkaniyekê navenda lêkolînan ji bo pêş pêşxistina kar û xebatê Desteya Ciwan û Werzîşê di herêma Şehba de û di heman demê de ji bo naskirin an jî xwegihandina fikrên ciwanan yê ku di vê derê de bi cih bûne an jî pirsgirêkên ku ciwan jiyan dikin, astengiyên ku rû bi rû rastî ciwanan têne di heman demê de. Fikr û asta fikrandinê li gel ciwanan di kîjan astê de ye? Ciwan eceba ji bo pêşerojê difikirin yan jî nafikirin? Çi pêwîst e ku hetanî em ji ciwanan re bikin ku ciwan karibin hin gavan ji bo pêşeroja xwe bavêne him jî bibin endamên aktîf ji bo civakê. Ji ber vê jî armancê me yekemîn ev vî em xwe em karibin hemû ciwanan hemû jinên ciwan Fikrên wan hem bêz bikin û hem jî em bi wan re bibin wekî destekdayînekî wekî çavkaniyekî ku em karibin her tiştekî ku ew bixwazin ji bo pêşxistina xwe em ji wan re pêşkêş bikin. Belê, yanî hîn zêdetir di vê mijarê de xebatên ku ev navend dide meşandin çi ye? Bi taybetî te jî anî ziman ku ev çend heyv in ev navend hatiye vekirin. Bi taybet xebatên îdeolojiyan didin meşandin. Mînak em dikarin bêjin wekî perwerdekirin di alî fikrî de û herî zêde îdeolojîk in yanî mijarên îdeolojîk em digirin dest. Mînak dikarin bêjim yanî di vê heyva borî de mijarê me yê bingehîn li ser sosyolojiya ciwanan bî di herêma Şehba de. Sosyolojiya ciwanan di kîjan astê de ye an jî ciwan hewcedarî kîjan sosyolojiyê ne an jî kîjan fikrê ne hetanî ku karibin li ser jiyan bikin hin gavan bavêne. Yanî bi vê awayî mijarên ku em digirin dest herî zêde di alî fikrê de pêşxistin û asoyê mêjiyê wan firehkirin û di heman demê de fikrên ku ciwan pê difikirin yan jî Yan jî ku asta niha em tê de jiyan dikin wê ciwan karibin çi bikin yanî ku karibin hem di alî zanistî de hem di alî fikrî de di alî îdeolojî di alî siyasî de xwe bidin rûniştandin û di heman demê de hîn bêhtir xebatê xwe di vî alî de fireh bikin. Ji ber em dizanin yanî herî zêde xebatên ciwanan dibe ku çalakiyên me pir bin jî yê ku rojane em li dar dixin û her wekî din lê di alî perwerdekirin di alî fikrî de di alî îdeolojî de dibe ku hin caran di şûn de dimînin. Ji ber vê jî wekî navenda lêkolînan em xwe berpirsyar dibînin ku di aliyê perwerdekirin de em hinek gava bavêne û ku em karibin ciwanan bi vî awayî hembêz bikin. Belê rast e yanî di nav axaftinê de we jî anîn ku hinek mijarên sereke hebûn ku lêkolîn derbarê wê yekê tên çêkirin bi taybetî weke ciwanên Efrîn û Şehba yanî qada ku wîn lê dimînin. Mijarên ku pir zêde we hewce dîtin ku wîn lêkolîna wan bikin. Çi ne anku çima yanî taybetî ev mijar? Niha bi taybet di van çend heyv yan jî. Di van demên dawî de mirov dikare bibe. Mijarê ku herî zêde balê me kişandî çima ciwan bê hêvî mane. Yanî dibe ku rast em di nava rewşa koçberî de jiyan dikin, hinekî jiyan li me zehmet bûye û di heman demê de di hemû aliyan de dorpêçkirin heye. Lê em dizanin li ku derê ciwan hebe divê her tim rihê zindîbûnê hebe. Lê li gorî lêkolînên me kirin yan jî şopandina me ji vê rewşê re yanî mirov tê digihêje ku ciwan hinekî rewşa bêhêvîtiyê jiyan dike. Mislim mînak ez dikarim bêjim di berê de belkî di şehba de ev rewş tune bû. Mislim rewşê xwe kuştin, întîhar. Mislim ciwanê me ev fikir di mêjiyê wan de hatî çandin. Di heman demê de ber bi rêyê şaş ve çûyîn yan jî bikaranîna mînak ez bêjim madayên hişbir. Her wekî din her tim bi biriya koçberiyê, koçberkirinê ji şehba derketin yan jî ji herêmên me giştî derketin her tim ciwan bi vê awayî difikirin. Ev jî tê wetaya yanî ger mirov analîz bike di mêjiyê me de ev yek derdikeve ku dêmekî ciwan Rewşekî bêîstiqrariyê jiyan dikin, bêhêvî jiyan dikin. Yanî mijara herî zêde bala me kişand ev e. Ji ber vê jî yanî wekî navenda lêkolînan me li ser vê mijarê lêkolînek pêş xist ku em ê karibin li hemberî vê rewşa bêhêvîtî ciwan jiyan dikin divê riyên çareseriyê çi bin. Ji ber em dizanin di tevahî civakan de Ango di sîstema jiyanê giştî de li ku derê dibe bila bibe, her tim yê ku pêşengtiyê dike, her tim ku ê ku rihê zindîbûnê dide civakê ciwan in. Eger ciwan jî ev rih di hundir wan de kêm bibe yan jî şûn de vegere, demekî rewşa me jî di nava xeteriyekê de ye. Ji ber vê jî riyên çareseriyê li hember vê yekê ê çi bin? Wekî navenda lêkolînê em ê pêşkêş dikin yanî ciwanan re. Ger bi xebatên sporî dibin, ger bi xebatên hunerî dibin, ger bi xebatên perwerde dibin, lê bingeh çavkanî jî perwerdekirin e. Belê rast e. Na di gelek mijarên ku hatine lêkolînkirin, encama mijarên ku we lêkolîn kirine taybetî pir mijarên girîng hene ku we behs kirin, bi taybetî jî bi ciwanan re eleqedar dibin. Belkî we jî anî ziman ku çiqasî ciwan yanî hêzekî girîng e di nav civakê de. Encamên ku we derxistine Ev yek xwe dispêre îdeolojiyekî çawa û we çawa hewl da ku encamên van lêkolînan bikin xizmeta van ciwanan? Yanî destpêkê jî min destpêka gotina xwe de ji behsê kirê. Mijara yekemîn ku em li ser re westin ew e sosyolojî û ciwan in bi awayekî gelemperî bi taybet di herêmên di herêma Efrîn û Şehba de. Ev mijar me girt di dest wekî destpêk mirov dikare bibe yanî hinekî vek wê mijarê wekî pênasekirina ciwanan di asta cîhanê de ciwan her tim pêşengî kirine di heman demê de astengî yan jî sînorên ku li hember li hember hêza ciwanan li hember rihê ciwanan dibin asteng ew jî me vekir û her wekî din jî di deef di herêma me yê Şehba de bi taybet yê ku herî zêde siyasetên ku li ser ciwanan tên meşandin çi ye ev jî me daye pênasekirin. Û di dawî de jî wekî wekî riyê çareseriyê me da pêşkêşkirin û di heman demê de yê herî girîng jî yê ku yê bingehîn divê em bîr nekin xebatê me bi giştî jî yekemîn hedef digire çi sosyolojiya Rêber Apo ji bo ciwanan pêşkêşkirî xwe dispêre vê yekê. Yanê bêguman ji ber em dizanin yê ku her tim riya çareseriyê ji me re pêşkêş kirî ji bo ciwanan, ji bo jin, ji bo civakê bi giştî Rêber Apo e. Ji ber vê jî vekirina navenda me jî Wekî çareseriyekî li hember vê rewşê ew jî bi fikr û felsefeya Rêber Apo, sosyolojiya Rêber Apo de xwe gurkirin. Yanî em dikarin bêjin xwe dispêre vê yekê. Wekî wekî riya çareserî jî ev e. Belê yanî mijarên ku we behs kirine ciwan çiqas xwe di nav van fikaran de taybet dibînin û erê dikin. Belkî mijarên ku we tesbît kirine mijarinî pir girîng û hewce ye ku rastî jî rast bên şirovekirin. Yanî ciwan çiqas xwe di nav vê yekê de dibînin? Yanî mijarên ku hûn behs dikin tenê di asta lêkolînkirinê de dimînin ango hûn çawa vê yekê parve dikin bi ciwanên civakê re? Bêguman tenê di asta ku em lêkolîn de lêkolîn bikin de namîne ji ber ger yanî bi vî awayî be demekî bê armanc e yan jî em nikarin encamekî serkeftî derxînin holê. Ji ber wê jî tiştî ku em dikin divê were parvekirin. Bi çi riyê dibe jî bila bibe tebî bi awayekî rêxistinî û di heman demê de bêguman ciwan jî vê rewşê berbiçav digirin. Çima ji ber rastiyekî ku ciwan îro di vê rewşê de jiyan dikin û rastî jî tu carî mirov nikare înkar bike. Ji ber vê jî yanî bi awayekî giştî him ciwanên ku di nava xebatên me de kar dikin him jî yê ku di nava civakê de hene mînak em bêjin bi riya hinek. Biriya xebatên ragihandinê yan jî reportaj girtin ji bo xebatê ku me pêş xistî em derketin nav civakê ji ciwana me pirsî ciwantî çi ye. Mesela asta bersîvdayîna wan tê weteyê ku çiqasî ciwantiya xwe nas kirine yan jî bi cewhera xwe yê ciwantiyê re jiyan dikin. Ev yek jî yanî rastiyek e him ew jî dikevin ferqa ku aliyên neyînî çi ne aliyên erênî çi ne û divê wê çawa karibin van neyîniyan jî derbas bikin. Yanî bi awayekî giştî em bi wan re didin parvekirin. Û hem jî ji ber di dawiya ku lêkolînê em pêş dixin de ji bo ku em encamekî hîn bêhtir xurtir em dest bixin divê ku em encam an jî nêrînên ku em ciwana digirin em wan jî nas bikin tê bigihêjin ji ber tenê ger navenda lêkolîna bi vî karî re be û em nêrînên ciwanan jî yan jî mêzekirina wan jî ji rewşê re em negirin em nikarin bigihêjin encamekî baş ji ber wê jî yanî bi vî awayî Qebûlkirinek heye lê hîn bêhtir mirov nikare înkar bike, hîn bêhtir gerek e ev ast em pêş bixin yan jî wekî navenda lêkolînê hinek gavên din bavêne hetanî em ku karibin xwe bigihînin cewhera wan. Ji ber di destpêkê de jî me got rewşa ku niha em tê de jiyan dikin her ku koçberî dirêjtir dibe yan jî demên koçberiya me li Şehbayê dirêjtir dibe, her ku ciwan rewşekî bêîstiqrariyê jiyan dikin, her ku ne ciwan tenê jî belkî civak bi giştî jî di vê rewşê de ye, yanî bi vî awayî em hewl didin xwe bigihînin wan. Belê heval Rîm dixwazim li ser nirxandina we tiştekî bipirsim. We got yanî hûn ketin nav ciwanan ku nirîna wan ango we xwest weke analîzekê di nav wan de hûn çêbikin. Beşê ku hûn derbasî bûne yanî kîjan beş bûn ji ciwana te dît? Yanî dema ku em dibêjin ciwan em yanî beşekî pir mezin yê civakê digirin dest. Di nav de hinek xwendevan hene ango xwendekar hene her wiha hinek ku xebatkar hene piranî beş hene. Yanî we tenê hûn bi beşekî re dixwazin nerîna wan bigirin ango lêkolîna we derbarê çi de tê çêkirin taybetî? Yanî bi taybet ev xebat karê ku me kirî yan jî em têkevin nav civakê xwe bigihînin ciwana tenê di beşek ciwana re sînordar nema ji ber girîng e ku em xwe bigihînin hemiyan te bi xwe jî behsê kirê. Mînak nêrînên ku me girtinê ciwanên ku di nava saziyên me de kar dikin yan jî ciwanên ku di nava desteyê me yê ciwan desteya ciwan û werzîşê de kar dikin. Di heman demê de em bên ciwanên xwendekarê ku di dibistana de dixwînin. Xwendekarên paymengehê, mînak paymengeha tenduristî beşek ciwanê xweş heye ku di wê beş di wê paymengehê de dixwîne, mînak me xwe gandê wan jî. Di heman demê de ciwanên xebatkar yê ku di civakê de karên sivîl dikin yanî pir hene karê karê makîneyê mînak ez bêjim ciwanên xort meselem vê karî dikin. Me xwe gand wan hemiyên e. Him ê ku hatine birêxistinkirin ê ku nehatine birêxistinkirin him jî hin ciwan hene di mal de bêkar mane. Di heman demê de me ew jî hembêz kirin û me girt dest da ku em karibin bizanibin ciwanên ku hatine birêxistinkirin rewşa wan di kîjan astê de ye, ciwanên ku di nava civakê de karên normal ya jî karên sivîl dikin di kîjan astê de ye, ciwanên ku her tim rojane fêrî zanistê dibin, fêrî çandê dibin, mînak ez bêjim xwendekar, rewşa wan di kîjan astê de ye û di heman demê de di encama van nêrîngirtina giştî de analîzek hat çêkirin. Ku demekî ê ku herî zêde divê xwe bigihîne van ciwana ew jî beşa ku hatî birêxistinkirin lê hîn bêhtir jî rêxistinkirin pêwîst e yanî were xurtkirin hetanî em ku karibin ew beş bibe wekî riya çareseriyê ji van beşên din ê ciwana re. Belê rast e. Na di pêvajoya ku em tê de dijîn yanî bi taybetî ciwan di pir aliyan de dûrî xebatên lêkolînê dimînin. Taybetî çima me got yanî gavekî bi vê awayî vekirina navenda lêkolînê gavekî hem girîng e hem jî gavekî yanî yanî pir zêde tune ye ji ber ku ciwan her tim dûrî mijarên lêkolîn, xwendin û vê yekê dimînin. Gelo bi nirîna we bê yanî ji ber hûn di vê aliyê de ne û bi xwe jî yanî di nav xebatê ciwana de ne ev yek çiqas girêdayî rastiya ciwanên serdemê ye? Yanî em tim dema dibêjin ciwan em wan dûrî mijarên îşte xwendin, xwe fêrkirin û her tiştî dibînin. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Bi xwe di bingeh de ev rihê lêgerînê li gel ciwanan heye. Li gel ciwanan heye her tim rihê fêrkirin, xanûkirin yan jî li pey tişta bike ve heye. Lê çiqasî li gorî rastiya ciwanên serdemê ye ew jî divê em hevrûkirinekê çêbikin. Ji ber em bixwazin nexwazin di civaka ku em tê de jiyan dikin ne civaka kurd bi awayekî giştî dixwazin behsê bikêmê. Her tim em fêr kirine ku işte ev rê tenê tê wilo jiyan bike, ev rê ji bo te ye ji derve wê tu tiştekî din nekî. Ev çanda. Paşverû yan jî kevneşopiyên paşverû di vî awayî de em sînordar hiştine. Ji ber vê jî îro em dibînin ciwanên me dûrî mînak ez bêjim xwendin em bên dervayî xwendina pergalê yan jî ê sîstemê dûrî xwendina xwendina pirtûkan mînak ez bêjim yan jî lêgerînkirin yan jî rihê lêkolînê li pê tişta bikeve di alî zanistî de xwe pêş bixe. Yanî dibê ku hinekî li gorî rewşa ciwanên niha hinekî dûr be. Lê ê herî girîng ku em bi wan bidin naskirin yan jî xwe bigihînin wan ku ew rih di hundir wan de heye û êdî ku em karibin van kevneşopiyên paşverû jî derbas bikin divê ciwan her tim lêgerîn bikin. Yanî mîna ku ez bibême ê herî girîng ku em bi ciwanan bidin naskirin di mêjiyê ciwanan de jî yan jî ê ku civaka didin avakirin yê ku civaka didin pêşxistin yan jî pergala civaka, çanda civaka an jî sîstema ku civak pîvan û rêgezên li ser jiyan dike bide pêşxistin ciwan in. Lê ji ber ku wekî me destpêk jî gotî her tim xwestine vê rihê di hundir ciwanan de bitefsînin yan jî tune bikin bi hinek gotinan ku yan jî temenê te ne li gorî ku tu van gava bavêjî yan jî tu lêgerîn bikî tu lêkolîn bikî yan jî her tim wekî me destpêk jî behsê kirî ji me re tene riyek diyar kirine ev jî bêguman bandora sîstema heyî bandora siyasetên heyî yê ku her tim ji derve ve xwestine dest bavên me û him jî bandor li ser mêjî dayîk û bavên me kal û pîrên me kirine. Di encamê de bandorekî neyînî li ser ciwanan jî derdikeve holê. Ji ber vê jî em dibînin hinekî li gorî rastiya ciwanan yan jî em di cîhanê giştî de bigirin dest, yanî ciwan ne di vê astê de ne. Ji ber wê jî yanî di roja îro de di vê derê de em hinekî dûrbûnekê dibînin. Lê girîng jî wekî me gotî yanî yanî mirov çiqasî xwe bigihîne mêjiyê ciwanan bi wan bide naskirin ji ber Ciwan her tim ji guhertin û veguhertinê re vekirî ne. Yanî mînak ciwanekî 15 18 salî tu dikarî pir vekirî pir rehet jê re parve bikê. Yanî tê çawa lêkolîn bikê, çawa xwe fêr bikê di alî zanistî de, di alî îdeolojî, di alî fikrî de xwe pêş bixê. Dibê ku yanî qebûl dike bi hêsanî qebûl dike. Ne wekî kesekî ku em bêjin bi temen mezin dibê ku van fikrên me qebûl neke. Ema ciwan ne di vê astê de ne û di heman demê de jî ji ber em dizanin yanî Di tevahî sîstemên jiyanê de û li her derê di tevahî cîhanê de her tim me dîtiye yanî yê ku van xebata jî bi rastî dikin belkî di destpêka ku me navenda xwe jî vekirî me lêkolîn li ser vê mijarê çêkir ku di cîhanê de ecebe tiştekî bi vî şeklî heye yan tune ye yan jî ku pêşengtiya wê kirine wekî vekirina navenda lêkolîna kî ne yanî mirov tê digihije di encamê de her tim ê ku pêşengtî kirine ciwan in demekê ev rih an jî ev ast di ciwana de heye. Lê yê girîng çi ye? Hewcedarî heye ku em ê çawa karibin vê rihê nû bikin. Ji ber wê jî em hewl didin bi wan bidin fêrkirin. Mînak ez bêjim xwendina pirtûkan pir girîng e ji bo ciwanan. Hemû pirtûk bi kîjan şeklê dibin bila bibin. Kîjan mijarê digirin dest bila bigirin dest. Lê yê herî girîng ku wana fêr bikin, xwe perwerde bikin. Mînak Di em bêjin di aliyê têgehan de em hinekî yan jî bi taybet xwendekar, ciwanên xwendekar meselen dûrî vê ne ji ber tenê fêrbûna qalibek ji wan re hatiye dayîn ku ev zanist tê vê re bike ema zêdetirî wê tu gavan nikarî bavêjî. Meselen em hewl didin xwe bigihînin wan em bêjin hin pir têgehên me hene ê siyasî ê ku ciwan wateyê wan nizanin divê nas bikin. Ji ber herî zêde siyasetên ku tên meşandin ê ku bi destê dewletên hegemonîk yan jî sîstema kapîtalîst ciwana di asta yekemîn de hedef digire. Yanî em jî bi vî awayî bi awayekî gelemperî bi vî şeklî gav davêne û hêviyê me hene jî tabî. Ji ber me got ciwan her tim ji guhertin û veguhertinê re vekirî ne. Yanî wê ku wê karibin yan jî ev navend wê karibe bibe bersîvekî ji bo rewşa heyî. Belê heval Rîm dixwazim yanî di vê demê dawiyê taybet de êrîşeke pir bi taybet li ser ciwanan tê tê çêkirin reşkirinekî hem ji xebata ciwanan re taybetî ciwanên Rojava jî Rastiya ciwanên Rojava ya xwe dispêra zêdetirî 10 saliya ku bi şoreşê re destkeftiyên ku avêtine lê li hemberî wê êrîşekî pir mezin tê çêkirin. Çima yanî êrîşekî ewqas bi ziraviyên wê ewqas bi sîstemekî pir ew li ser ciwanan hûn vê yekê çawa dibînin? Yanî ev jî rastiyek e çima destpêkê ciwan hedef tên girtin yan jî wekî reşkirinekî propaganda li ser ciwanan tê kirin bi taybet xebatê me yê ciwanan. Ji ber em dizanin yanî demê ku em dibên ciwan demekî zarokên ku bi şoreşê re mezin bûne te bi xwe jî behsê kirî şoreşa ku 10 salî xwe derbas kirî yanî di destpêka şoreşê de zarok bûn niha jî gihiştina asta ciwantiyê yan jî temena ciwantiyê ê demekî van ciwanan bi rewşa şoreş an jî wekî doza kurdî divê tu ji bo civaka xwe çi bikî bi hemû hûrguliyên wê û ziraviyên wê nas kirine ê ev yek jî dibe xeteriyekî pir mezin li hember dijmin ji ber Dijmin dizane û ketiye ferqa wê. Yanî ev ciwanê ku rastiya şoreşê nas kirine, doza xwe nas kirine ku divê ji bo civakê xwe bibin endamên aktîv, di heman demê de xwe pêşxistin, pêşengtî kirin ji bo pêşxistina civakê, ev jî dibe xeteriyekî li hemberî sîstema dewlet an jî sîstema kapîtalîst yê ku dixwaze bi hemû aliyan de me ji jiyanê qut bike, bi awayekî gelemperî ev rastiya sîstema kapîtalîst e, ciwanê wekî robota bide avakirin. Ji ber vê jî bi hemû siyasetên xwe li ser me 24 saetan dixebite, bi hemû aliyan çi bi rêbazê şerê taybet û cûreyên wê dibe, çi bi rêbazê siyaseta nermî ku êrişî me dike. Me di destpêka gotina xwe de jî destpêkê de me got, Rewşa ciwanê mînak di vê derê de em bêjin bikaranîna madeyên hişbir ev girêdayî kî ye? Siyaseta dijminê ku di vê derê de xwe bi cih kirine di nav me de. Di heman demê de ciwan ber biriyên şaş ve çûyîn, ciwan ber biriyên koçberiyê ve her tim bi koçberiyê fikirandin. Ev giştî yanî rastiyeke mirov nikare enkar bike ku girêdayî sîstema kapîtalîst e. Ji ber dizanin Ger ciwan bi koçberiyê bifikire, ciwan dûrî doza welat dibe, dûrî doza xwe dibe yan jî dûr dûrî rewşa şoreşa heyî dibe. Ger ciwan ber bi madeyên hişbir ve biçe û bi kar bîne, ciwanekî ku tenê wekî beden jiyan dike lê di hiş û di dil de miriye. Di heman demê de dûrî rewşa siyaseta ku niha em ji bo wê tekoşîn dikin. Mînak em dibêjin ji destpêka şoreşa 19 Tîrmehê an jî şoreşa Rojavayê Kurdistanê em dibêjin Armanca me avakirina civakek exlaqî û polîtîk e. Ê dijmin jî bi van ziraviyan êrişî me dike. Mînak dixwaze ciwanan di aliyê exlaqî de binpê bike. Her tim beşa ciwanan bi hedef digire. Ji ber dizanin ê ku herî zêde zû bandor dibin ciwan in. Ê ji ber vê jî yanî bi awayekî gelemperî em dibînin rojane çi di aliyê ragandin dibe rojane li ser me propaganda tê kirin ji aliyê dijmin ve. İşte ciwan yanî hêza wan nîne yan jî bi hinek gotinên neynî ku li ser hêza me bandor dike. Yanî ev jî rastiyek e û di heman demê de ne tenê di Şehba û Efrîn de di hemû herêmên me de di Sûrî tevahî de û li her derekê ku ciwan lê jiyan dike yan jî rastiya dewlet nas kirî êrîşekî bi vî awayî heye. Lê em jî hewldanên me yê bingehîn ew e yanî em nehilbin Yanî destpêkê de em dizanin yanî em bixwazin nexwazin ev şerê taybet û rêbazên wê û cûreyên wê li ser me bandor kirî. Lê êdî ji vir û şûn de em ê çawa karibin xwe jê rizgar bikin ev gava avêtinekî pir girîng e yanî ji bona wê jî ji bo ku em bibin bersîv yan jî wekî bertekdayîn wekî refleksekî radîkal li hember van siyasetên me reş dikin dayîn ew jî ku em wan bi rêxistin bikin û di heman de di heman demê de jî bibin bersîvekî ji ber ev şoreşa ku niha em tê de jiyan dikin. Ew qasî bedelên ku tê de hatine dayîn, ew qasî kesên ku ji bo me xwe feda kirine yan jî ji bo vê şoreşê xwe feda kirine giştî di temenek ciwan de bûn. Ji bo ku em jî layiqî keda wan derbikevin yanî divê divê em rastiya dijmin ti carî ti carî em di nav xwe de nedin rûniştandin di heman demê de jî li gorî wan siyasetan em tevger nekin û nekevin bin bandora wan ji ber em dizanin yek ji rêbazên şerê taybet zû bandorkirin e. Yanî ew dijmin bi vî awayî dixwaze me bixe bin xefka xwe û di heman demê de jî em dûrî jiyanê bimînin. Belê heval Rîm we pir behsa girîngiya rola ciwanan kir di nav de dixwazim yanî her çiqasî ciwan girîng bin zêdetir jinên ciwan ji ber ew jî beşeke pir girîng yê civakê heye di nasnameyên pir girîng jin û ciwan di nav xwe de dihewînê. We hinek behsa mijarên xwekuştin, Her wiha teşwîqkirina zewaca biçûk û gelek mijarên din yên ku dixwazin bi vê yekê jin bi taybet di vê temenê de ji rastiya wan dûr bixin û çiqas girîng dibînin ku hem xebatên we hem û bikaribin jinên ciwan ji vê ji vê siyasetê dûr bixin û û di rastiya wan de yanî aktîfkirina rola wan di nav civakê de di pêşengtiyê de belkî we jî anî ziman ku di projeya heyî de Çiqas girîng e ku ciwan rolê xwe tê de bilîzin, bi taybetî weke jinên ciwan. Girêdayî vê beşê yanî xebatên we hebûn, we hewldanên çawa kirin? Yanî bi xwe jî te behsê kirî girîngtirîn mijarên ku divê em bigirin dest jinên ciwan in. Û naxwazim dubare bikim yanî xwediyê du nasnama, nasnamayê jin û nasnamayê ciwanan radike û ev jî barekî giran e. Ev jî wê hîn du qat ji aliyê dijmin ve were hedefgirtin. Ji ber wê jî yanî bêguman wekî navenda lêkolînan xebatên me ji bo vê yekê jî heye. Ji bo jinên ciwan bi taybet mînak ez dikarim bêjim ji destpêka ku navend hatiye vekirin de me hinek me hewl da ji ber herî zêde jî şerê ku niha tê meşandin li ser me yan jî siyaseta ku dijmin xwe pê digîne me xwe digîne jinên ciwan û ciwanan bi giştî li ser dijîtal medyayê yan jî sosyal medya wekî dibêjin bi van awayan êrîşî me dikin. Ji ber wê jî wekî navenda lêkolînan me hewl da me hinek gava bavên xwe bigînin wan. Mînaka ez bêjim li ser sosyal medya hinek malper me çêkirin. Di wê derê de parvekirina rewşa jinên ciwan di awayekî giştî de li ku derê dibe bila be ne tenê sînordar di asta Şehba yan jî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Mînak rewşên xwekuştin, kuştina jin, destdirêjiya li ser jin tê kirin. Di heman demê de di hemû aliyan de êrîşên ku li ser jinên ciwan tên kirin, me ew ji xwe re hedef girtin û ji ber çima herî zêde me girîngî da li ser sosyal medya ji ber em dizanin niha roja îro roja ku îro em tê de jiyan dikin 99% em dikarin bêjin herî zêde ciwan û jinên ciwan bi vê mijûl dibin yanî bê înternet û yan jî sosyal medya û hemî tiştên girêdayî wê. Ev jî hejmarekî mezin jî bi rastî hembêz dike malperên ku me çêkirî û tê de parvekirin û him jî em hewldanên me hene ku di demên pêş de jî em hinek xebatan li ser înternetê bidin meşandin xwe bigihînin jinên ciwan û di Şehbayê de jî ev tişt yanî ji bo Şehba jî yanî pêkan e û derbasdar e ku em karibin xwe bigihînin wan û ji ber bi rastî jî ger jinên ciwan bikevin bin xefka dijmin yan jî van siyasetên heyî civak bi giştî jî dikeve bin xefka wan. Ji ber wê jî hewldanên me pir hene yanî ji bo jinên ciwan bi taybet te bi xwe jî behsê kirî wekî mijarên xwekuştin, di temenek biçûk de zewicandin yan jî xwe ji rewşa jiyanê giştî bêpar hiştin yanî wekî ji xwe re maf nabîne ku wekî jinek ciwan divê jiyan bike. Ev jî bêguman bandora koçberî, bandora destdirêjiyên ku ji derve ve li ser me tên kirin mijarên me yê jî û yê ku berpirsyar xwe bibîne jî dîsa em in yanî wekî navenda lêkolînan wekî xebatkarên ciwanan ê ku hatine birêxistinkirin. Belê rast e Valrîm ji xwe xebatek bi vê awayî girîng çiqas girîngî ku ev xebat bê dewamkirin taybetî jî li Şehba û deverên din xebatên bi vê awayî bêne meşandin. Niha di Şehba de ekîd bêguman yanî girîngiyek wê pir mezin heye. Ji ber ger em girîngî bi xwe nedinê dibe ku pir cî jî negire yan jî negihêje encamekê pir baş. Ji ber wê jî girîngî dayîn yan jî wekî nirxdayînekî vê xebatê tiştekî girîng e yanî yan jî gavekî baş e ku em karibin ku ev navend bibe derî ji hinek xebatên din ên ciwanan re pêşxistin. Ji ber wê jî ji bo ku hîn em bêhtir bidin teşwîqkirin yan jî navenda xwe ne tenê wekî nav yanî û wekî çavkanî wekî cewher jî ji bo pirsgirêkên ciwanan bi giştî hembêz bike ê jinên ciwan yanî em hinekî hewldanên me hene ku em hinek xebata bidin pêşxistin. Di demên pêş de wekî di plansaziyê me de ye. Mînak em bêjin li ser sosyolojiya ciwanan ev lêkolîna ku me pêş xistî em bixin wekî xebatekî em ê li ser wê panelekê çêbikin. Di vê panelê de her kes wê jin jinên ciwan û ciwan wê beşdar bibin wê wê nas bikin ku rewşa wan di kîjan astê de ye û hinek xebatên din jî wê di demên pêş de were meşandin. Belê rast e. Yanî hîn zêdetir ti pêlansazî û projeyên we yên ku hûn di vê navendê de mijarên ku pir taybet hene heger hûn bidin meşandin em dixwazin pêlansaziya vê navendê yan yê demê pêş çi ne hûn bi me re parve bikin. Yanî ji ber me got jî yanî ne pir demek zû de hatî vekirin ji ber wê jî dibe ku me hinek gava avêtime hinek plansaziyê me hebin lê ê niha di pêşiya me de yan jî di van heyvên pêşiya me de yekemîn sosyolojiya ciwanan ji ber dema ku tu dibêjî navenda lêkolînan yanî di gotin de diyar e ku ne mijarekî hêsan e wilo girtina dest yan jî seranser nêzibûne ji ber wê jî di kûrahiyê de fikirandin, analîzkirin pêwîst e. Yekemîn sosyolojiya ciwan in. Piştî vê mijarê di plansaziya me de heye bikaranîna madeyên hişbir, bandorên wê li ser ciwan in û riya çareseriyê wê çi be? Ev jî di plansaziyê me yê demê de ye. Di heman demê de mînak ez bêjim lîberalîzm civakek çawa ava kirî? Ji ber niha. Yê ku rewşa ku em tê de jiyan dikin giştî ew e. Bi erebî dibêjin hurriyê li mutleqa. Ev jî bêguman sîstema Ewropa yan jî sîstema kapîtalîst dixwaze me di nava vê rewşê de bide jiyankirin ku her kes tenê bi xwe fikirandin yan jî her kes azad e çi bike bila bike ger şaş be ger rast be. Mesela ev mijar jî pir bala me dikişîne ji ber rewşa ciwanan jî bi taybet di vê astê de ye bi vî awayî jiyan dikin û di heman demê de li gorî rewşê jî êdî dibe ku hinek xebatên din jî bê meşandin. Belê heval Rîm ji ber ku em gihîştin dawiya xelekê hema em dixwazin bi dawî bernameyê xwe bi mesaja we bi dawî bikin. Heger hûn bixwazibin tiştekî girêdayî tevahî ciwanên Kurd yanî beşdarbûna we ji vê pêvajoyê re tevgerandineke çawa pêwîst e ku rastî jî ciwan xwedî roleke aktîv bin di pêvajoya heyî de? Yanî ê herî girîng û Herî divê ku li pêş be ew jî yekîtî ye, yekbûn e. Yanî li ku derê ciwanek hebe em xwe bigihînin wan û destê me bibe yek ji ber ger em parçe parçe wekî ku dijmin dixwaze em jiyan bikin em nikarin ti encama jî bi dest bixin. Ji ber vê jî wekî xwesteka me yan jî hewldanên me ew e yekemîn em yekbûnekê di nava ciwanan de bidin avakirin, ciwanên kurd be û di heman demê de Di demên pêş de jî em xwe bigihînin tevgerên din ên ciwanan. Mînak em bêjin li Ewropa pir tevgerên ciwanan hene. Em bêjin di Rojhilata Navîn de yê ku ew jî dixwazin pêşengtî bikin wek yan jî li dijî sîstema dewlet dixwazin serî hildin ema hewcedariyê destekdayînê ne. Yanî wekî navenda lêkolînan jî ev e armanca me yan jî xwesteka me ev e ku em xwe bigihînin wan û di heman demê de jî bi rastî em bibin riya çareseriyê ji bo rewşa ciwanan heyî. Belê guhdarên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû berdevka Navenda Lêkolînê ya Desteya Ciwan Werzîşê li Kantona Efrîn û Şehba heval li Rîm Dede em spasiya te dikin tu bû mîvanê me. Spas xweş. Belê spas. Guhdarên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.